dikin, yê li ser kar dikin, gelo em çawa va talançiya rawestînin, gelo em çawa xwe ji va talançiya xilas kin, gelo em çawa evê desthilata gendel rakin. Mecbûr dikin. Miletê heqe, miletê neçare tivêt rabîte ser xwe û dê rabî jî li nêzîk. Biraderekî telefona min kir ke gotî asayişa Duhokê ya kiriye têt ku tanene ya kiriye diayet ya kiriye nizanim çê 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 ala esas Interpol demekî Amedî girî to Inter Duhokê. Ez jî dibêjime asayişa Duhokê û Mesûd Barzanî. Ka bila Mensûrê kurê Mesûdî pey bête Ewropa weş û leş min nîne. Ez ne tême girtin û ne Interpol dîf min digerî bilekis mala min û ez li bin çavdêriya polîsê Elmanî ev 3 sal e. Çavdêriyê li min dikin, ez li bin çavdêriya wan. Ya ne hewce hîn çi Interpol ma Interpol hîn çi ne Interpol divêt hewa bigrîtin. Hînin çete, hînin mafya, hînin dis. Me kî Amedî çi kiriye? Me kî Amedî layfa vet ku tu rastiya dibêjî. Bes hîn dişibêne xwe. Hîn divêt bêhne girtinê, bêhne dadgekirin. Bêja nav şirta polîsa nekene methe. Ez dê her ê berdewam bim. Her dê berdewam bim û layfet min dê her berdewam bin. Dê wî çekûçî her li serê hewa dem. Ez hingî li wî kerî tême xwarê, ez wî kerî li erdê didem. Ez hingî li wî kerî baş berê xwe gaya xwe bidem. Ez hingî li te tême xwarê, îla ez te li erdê didem. Bêja xwe neqaneken û polîs xwe neqaneken ku dê Interpol min girît. Taban heya min berî du roja sê roja kamerayekî telefona min dikir û xeber digotin û tiştê dikirê digotin û welhasil heta dîmayîkê ez naçar bûm naçar bûm min netniyasî ke min seh kirê kamerayekê bi emre jî sê çar reqema telefon dikin û xeber dikin ez bersiva xeberbêja qet nadem bes ewî gelek telefonê dibin gelek ez îzaj kirim gelek ez ew kirim telefonê dî bê telefonê reqema dî muhîm min piyayekê înat Instagram içe înat Messengerî da min çatek gel kir û min vîdeo kir a vîdeo belave kir navê wî Şewqiye birayê Enwer Etrûşiye û birayê Hesiniye piştî min a vîdeo belave kirî taban tu wî nivîsîna xwe da ew xwe da hereşet kuştinê li min dikirin û tişt digotin û xeber digotin welhasil gor exlaqê wî ye her çend min negotina xelet negotê bes piştî min ew vîdeo belave kirî bo min derket ku ev kamerayekî zorê bê rewişt e. Kamerayekî zorê cemaet nizanim yani her kumê da bixêr nizam ka ev kamera çi ye. Yani min nezanî bi wî rengî ev hindê bê rewişt e. Ger Xwedê min accountê xwe yê Facebookê bi wî ve pîs nedikir. Rastî min bi wî ve pîs nedikir. Bes pa muqabil çi bikeyn me belave kir. Ez dê ey gotin bêj me Şewqiye û Enwer û Hesin û birayet wî û wan hemiya ev ê digendel. Ew parê hewa dizî ji vî miletî. Hîn wî parê hemîçkê sarf kin. Hîn sum'eta Şewqî dirist nakin Duhokê. Wî parê hîn hemiyê sarf kin. Hîn sum'eta Şewqî li Duhokê dirist nakin. Tê bigehin ez ê çi dibêjim. Tê bigehin em ez ê çi dibêjim. Xwedê vîdeoyê tu jî bo min hatin. Bes xwe ez we tişta re vala vekim û piştî vî layvî dê dê du sê saet egoy bi het belkî heta sibehî ew post bînî û dê wî postî rakim. Ji ber ku min nezanî hin dê bê rawişte dê accountê min jî pîs ket ew. Lewma dêm Şewqî, Enwer, Hesin ew parê hewa dizîn hemiya sarf kin. Hîn sum'eta xwe û sum'eta birayê xwe Şewqî hîn paqij nakin. Hîn zanîn Şewqî çi diket û çi naket. Hîn baş zanin. Xelkê Duhokê hemî zanin. Gencê Duhokê hemî zanin. Yani yani her Xwedê tu zanî. Her Xwedê tu zanî ka ew çi diket. El-muhim Sibehî dê wê vîdeoyê rakim. Bes herin komenta bikin. Herin ku dop niyasin, dop niyasin. Berê xwe dê mala Barzan teamulê gel kê diket, gel Şewqî diket û birayê wî. Gel însanê şerîf nakin. Gel însanê însanê xudan wijdan nakin. Niçin xwêriyet wekî xwe bînin. İnsanê ne başet wekî xwe bînin, bê rewşet wekî nîhadî bînin û dê şinî çin bazirganiyê gel kin dê wa zengîn kin. Kî zengîn kirîne? Kî zengîn kirîne? İnsanet wekî şewqî, wekî şewqî. Ez neşêm bêjim xişk û dayket me vê layfê da ez neşêm bêjim, ez neşêm bêjim mixabin, mixabin. Vêre dê deqeke bi soranê avkar hêmin mamin. Bixêr beytewe, bixêr beytewe. Spas bo ew helwesta ciwaneke, spas bo îradeyê berzî tu hêmin mamin. Tu raberê şoreşa hejar û mezlûman Hevlêrê ev e cara duwê tê te girtinê şivê dî hate berdan ez dua dikim şeva dî hate berdan kabirekê xoragirê xozîrek e. Silav bû wî, silav bû wî, silav bû wî. Hevalê têja, hevalê birêz, xwîşket min, dayket min hin hemî bi xêr hatin. Babetê me terora siyasî ye li Behdînan babetekê zûrê dirêj e, zûrê dirêj e. Ewa ev ev ke ez pêşkêşî hewa dikem beşekê gelekê biçûk e. Eger min hindek nav nergût bin, eger min nezanîbîtin hinden melumat ên zanyarî min ser hindek hindek qurbaniyan hebin hîn şên peywendiyê min bikin tikaye bi rêka WhatsAppê eger ez bînê hêjara jimara WhatsAppê ya xarê tê de nivîsîn. Ez gele hez dikim hîn bi rêka WhatsAppê gel min bavin ne bi rêka Messengerê ji ber ku Messengerê min sedeha sedeha name tên gelek ji wan jî lînk in û post in û nizanim çi ne vêca ez nagihim wan bixînim. Dubare daxwaza lêborînê ji wan kesa dikim ew ê peywendiyê min bikin û neşêm bersiva wan bidim. Ji ber ku ez mirovek im ez şêm telefonekê biavim. Ez ê telefonê bikim gel biraderekî gel hevalekî wekî hewa daxwaza kirî hin binî telefonê min êdî hatine lêdanê. Yani neşêm bersiva wan bidim. Bêje ez daxwaza lêborînê dikim eger ez direng bersiva hewa bidim her wesa daxwaza lêborînê dikim eger direng bersivê hewa jî bidim. Ez êk bi tenê me û bi sedeha name tên bi sedeha telefon bo min tên rojê lewma daxwaza lêborînê dikim ku ez neşêm bersiva her hemiya bidim û her wesa ser babetên me ya evroke hîvîdan hîn bi rêka WhatsAppê bi me tişta birêkin. Zanyara birêkin eger Me hindek nav negotbûn. Terora siyasî li Behdînan hevalê têje hevalê berêz ez dê wek min gotî dê tiştekê ser ve ser ve bêjim. Bernamet me yê dahatî da, heleqet me yê dahatî da dê çîne wirdekariya dê çîne tefasîla dê çîne nav ra. Evroke dê sera çim. Sivik dê behsa wa tişta kem û heleqet me yê dîf ra bernamet me yê dîdî dîf ra dê çînet nav hindek hindek nihêniya da ku kesê nedîtîn negulê bîn kesê nezanîn nihêniyet mezinê li def me hên ser van terora siyasî ewan vê desthilata genî û gendel û talançî kirî. Ez ê bi kurtî behsê mêjûya terorê kem li dev partî an li dev Mela Mistefayê ne partî piştî hingî dê me partî dev Mela Mistefayê dê kem ka çawa yekemîn terora siyasî Mela Mistefayê kir helbet sala 1914 piştî Ebdulselam Barzanî îşlaya Osmaniya ve hatiye girtin û îdam kirinê Helbet Ebdulselam Barzanî wek merceekê dînî bû li devera Barzan, wek şêxek bû, wek melayek bû. Osmaniya îdam kir, ewî berî îdam bikin ewî wesiyetek nivîsîbû û dibû eger ez îdam bûm an eger ez mirîm Mela Melayê Ebdurrehman, Mela Melayê Ebdurrehman dê cihê min girît wek mirovekê dînî li devera Barzan û mintiqeyê û Zêbarî û heta dîmayîkê. Ji ber ku birayê wî ew Şêx Ehmed û ew hêşta biçîk bûn bi emirî ve, hêşta emirê wan gelek nebû, neşiyan wî dewrî bibînin. Lewma daxwaz kir ku Mela Melayê Ebdurrehman cihê wî bigît û ew ka biraye jî ne ji xêzana wa ye belku gundiyê wa ye nêzîkî wa ye. Helbet evî melayê însanekê baş bû yê rêkûpêk bû rolê xwe gelek ciwanî û başî bir heta sala 1927 ê. Hîvîdarî layfêt me bela vekin, hîvîdarî layfêt me şêr kin, daxwazê şewe dikin, zîd hindî hîn bişên bela vekin. Helbet evî melayê însanekê adil bûye baş bû şiya dilê xwe şiya cihê xwe dilê hemî xelkê wê deverê de biket û xelkê hejê kir û xelkê berê xwe daye û û bilind bû û bû însanekê navdar û yê adil bû. Helbet ev bû Mela Mistefayê geleka xirab bû neviya hewl da ku ew evî Mela Melayê Ebdurehman bikujtin. Biryar da wî û birayê wî Ke navê wî Mihemed Sedîq e birê Mela Mistefayê wan her duka bi xedr û xiyanet sala 1927 ê ji pêş ve li ser li ber ser kaniya Tekiyayê sê çar fîşekê birn wê li pişta wî dan û teror kir. Yekemîn teror Mela Mistefayê sala 1927 ê kirî melayê yan şêxê dînî yê terîqa wan ya Neqşebendî li devera Berzan yê teror kirî. Yekemîn terora Mela Mistefay sala 1927 bû. Ku melayê Mela Ebdirehman êkemîn kes bû destê wî da û birayê wî Mihemed Sedîqî hatiye terorkirin. Eve Şêx Ehmedê birayê Mela Mistefayê Şêx Ehmed birayê mezin bû nerazîbûna xwe diyar kir û gelek dijî wî rastiya û ji ber ku eve karekî gelekî xirab bû bes Mela Mistefa revî çû muhîm ku birayekê şeqawa bû hej cehêlîna xwe û kurê kolanan bû qaçaxçî bû weçkî ev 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 ziriyeta nûkeya nûke bi dîv ketî hemî hemî hema hemî weçkî wî ne ew jî weçkî van hemiya babet nûkehîn. Taban piştî kuştina piştî kuştina kuştina mela Melayê Ebdurrehman ez dihêm sala 61 heta ku 1975 konê Mela Mistefayê çend kes kuştîne, çend neyarê xwe kuştîne, ev ê ew dibêjin pêgehek yan bingehekê cemawerî cemawerî heye çi şêx bin, çi axa bin, çi mirovê dînî bin devera Behdîna. Taban sala 61 ew bû piştî Mela Mistefa Çirosî zivriye ve heta 75 ewî gelek xelkê devera Behdîna kuştin. Ew kes jî dikuştin ew ê bingehekê cemawerî heye ew ên Însanê baş bin ew ên xelk hejê dikin ji ber ku ewî neviya kes serê xwe bilind ket û kes yê wasa bît ku xelkek cî bikevît. Daîma dikirine armanc dawa ku jî daçît hindek xwêriyet wê eşîretê bilind ket. Goya xwe bidene Mela Mistefayê çi ku evê wî kuştîn însanê baş bûn goya xwe neda Mela Mistefayê deviya goya xwe bidenê ji ber ku neviya xeletiya bikin. Dibînîn begên berwariya Gelek ji we teror kirîn hêvîdar im ji ber wariya bo me zanyarê zêdetir verêkin. Şêxên Birîfkiya ew heta dibêjin tekya wayî sot ya ya Birîfkiya. Ew jî kuştin axayên Zêbariya mecmuek jê kuşt, axayên Rêkaniya mecmuek jê kuşt. Hemed axayê Mêrgesorî helbet tasfiye kir gel kurên wî her wesa kurên xwe jî Mela Mistefayî Luqman û Ubeydullah û Sabir eve jî hemî berê we da Bexda û kêşe bû dirûst kirin û hatine îdam kirinê. Taban Mela Mistefa ev niz'a ev niz'a ku dibêjin ya ya tundûtîjiyê li defhey dibêjin zivrî teve bû dayika wî dayika wî kiça axayekê Bêr Siyabî bû. Bêr Siyabî ew jî Barzanî ne. Ew axa însanekê gelekî xirab ye û kiça wî bije Mela Mistefa neviyê neviyê wî ye. Yanî kiça wî jî bavê Mela Mistefa kiribû. Ev ev tundûtîjî û ev ewî de zulm û zordariya Mela Mistefa dikir bêjin şaha deykiriyê digeştiye û xalê û bapîrê wî ew ê ew ê Bêr Siyabî. Helwesa ne bes mirovê ew ê bingehên cemawerî hey Mela Mistefayî heta sala 75 ji nav birîne. Belkû kesayetiyet siyasiyet mezin yê parçendiyên Kurdistanê ku hatine Kurdistanê başûr ê ji Bakur, Rojava, Rojhelat ew jî yê kuştîn. Yanî Mela Mistefayî bû nimûne Doktor Şivan ji Bakurê Kurdistanê hatibû. Seîd Alçî ew jî Bakurê Kurdistanê hatibû. Ew jî ketibûne nav şoreşê hatibûne wêrê bi rêka Eshed Xuşevî kuştin û bo razîkirina Tirkî. Wek çan û ke bo razîkirina Tirkî gelek şûra dikin. Wî demî jî wî demî jî Mela Mistefayî ev kare kirin Doktor Şivan û Seîd Alçî teror kirin. Her wexta Silêmanê Muînî û Mela Aware serkirdê şoreşa Rojhelat bûn. Ew jî bi destê Mela Mistefayî hatine kuştinê. Em di tefasîlê di van tişta hemîşka di bernameyî de bijîn. Ez ê ser degê bikim, ez ê ser raçimîne ber hindê dê ew jî ba dê hêne ser va xala êk bi êk êk bi êk tefasîlê van van kuştinaka çawa bîne. Her wesa Mela Mistefayî wek min gotî şoreşgêrên parçêdiyê teror kirîn axa û beg û kesên şêxê devera Behdîna jî yê bingehekê cemalî heye tesfiye kirîn. Her wesa neyarên xwe yên siyasî jî kesayanê siyasî yên Kurdistana Başûr gelekê gelekê kuştîn. Ew kesan ku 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 xebateka mezin heyî di xebatê de bûn, muesîsê Partî Demokratî Kurdistan bûn, ew jî gelek şewet kuştîn û dihêne ser kuştinê wa jî rojê dahatî bûn û bûne ca çi kuştîn, çi sijin kirîn, çi tehzîb dayîn gelekê ji wan eziyeta destê Mela Mistefayî. Bo nimûne Îbrahîm Ehmed, Celal Talabanî, Emir Debaba, Elî Hemdî Berwarî ke îdam kir, Sidqî Amedî, Ehmed Amedî îdam kirin, Ehmed Abdullah îxtiyal kir, teror kir û gelekê dî, gelekê dî dê proje dahatî hêne ser tefasîlê wan. Helbet piştî mirina Mela Mistefayê jî kurê wî sala 75 76 berdewam li ser nehcê xaîn, nehcê xwefiroşiyê ew bû me dît dîf demokrata Îranê ketin û gel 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 Xumeynî pasdara hêrişa wan kir û û şerê demokrata Îranê dikir. Vîdyo heta nû ket Facebookê de dehan caret belave bîn. Bêjûya me înkara vê tiştî naket. Dehan kitêb û dehan nivîsîn yên li ser vî karî hebîne. Her wesa Yani wek me gotî ew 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 karê piştî mirina Mela Mistefa jî her berdewam bîne û û kurê wî ew nehceya girtî û heta vê lehzê jî heta nûke jî berdewam li ser va tişta dê bînîn ya çi êkêtî bî çi partî bî ter heyam heyam dê şoreşgerekî parçeyê dî teslîm kene yan Tirkî yan Îranê mixabin ev karê xiyaneta çeqel ev her du hizbe û yê dî dikin karekî xiyanetê ye û û û tê de şermezar kirin. Hevalê têja hevalê delal. Em dê heyne nûke ser mesela terora siyasî me gotî em dê sala nûtê ewilî dest pê keyin nûto êkê heta 2020ê piştî hingî dê çîne 46ê heta 75ê dê yê dî bêjîn bes net ev şeve de ji ber ku gelek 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 babetekê mezin e gelek yê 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 vekiriye û gelek nav in û gelek kes in em wek gotî em ê ser deka ya ya sivik dê li ser keyn kanê çawa ya çawa nîne û dê piştî hingî di heleqê dahatî de hên behs keyn. Helbet serheldana 1991ê çêbû wî demî partî li Îranê bûn hêzên pêşmergeyî mefrezên êkê yê daxil bûn nîşnayê Ranya Ranya û Qel'edzê li wara daxil bûn mefrezên êkê bûn Mam Celal û Samî Şengalî ew li Sûriye bûn ew daxilî Dihokê bûn hatine Zaxo partî û pêşmergê partî axir kes bûn hatine Dihokê de û êkemîn kes bûn ji Dihokê revîn. Hatine ser haziriyê her hatin û dest talaniyê kir û her hatin û tişt dizîn û welhasil heta dîmayekê ew ê li ser hildanê jiyan vî tiştî baş zanin û baş dibînin. Piştî ser hildanê bereyê Kurdistanî çêbû. Piştî ji Qelpçelê ziviriyê ve Amerîkî hatîn û Amerîka muhafize kirî û xeta teyaranê danayî ew kirî zivirîna xelkê ew bû bereyê Kurdistanî hate çêkirin Kurdistanê bereyê Kurdistanî berê hingî hebû hebû damezrandin bes bereyê Kurdistanî wek hukimranî dikir li Dûrkê serdemê bereyê Kurdistanî de ta hedekî rolê hizbê dî jî diyar bû wek partîger wek hizba şûî wek ev hizbê dî lê mixabin lê mixabin dê em bînîn partî gelek pê nexweş bû ku berê Kurdistanî hey hewl da her tiştek bi wê bîtin her tiştek bin kontrola wê bîtin lewma hewl da piştî dirustbûna hikûmetê hema berê Kurdistanî nema û hewl da ew kontrola Dihokê bike tu çi rolet hizbê dî nebîtin. Helbet salê 91ê û heta 2002 2003 jî me dît sîxuriyeka mezin gel Tirkî dikir. Wî demî Nêçîrvan serperiştê devera Behdîna bû heta 99ê her wesa li gel Seddamî û Udey Seddam Udey Udeyê kurê Seddamî bazirganiyeka mezin dikir. Li vêre partî hêdî hêdî bi xelkê wî di ser demî diyar bû ku ev e ev e komeka talançiya ye, komeka gendela ye, ev e niyeta wan neasafî ye. Cumhurê wan hêdî hêdî kêm bû, lewaz bû, îna rabûn çûn tiştek dirust kir bi navê Înana Qebrê Mela Mistefayê ji Îranê. Helbet ewan planekê mezin bi vê karî dana û Înana Qebrê Mela Mistefayê ji Îranê ji Îranê bo Kurdistanê kire Ewîdeyek e got bê kire efsaneka geleka mezin. Kire efsaneka geleka mezin û mesrefeka geleka mezin lê kir û xelk berine ser ca da û hewl da etfa xelkê bi xwe rakêşin. Hewl da ehsas û ew dibêjin ew ê xelkê bi xwe rakêşin zêdetir û vê bikene destkefteka mezin a siyasî ku ev xelkê Kurdistanê hemiyê li gel me. û bi înana qebrê Mela Mistefayî. Helbet ji wê rê êdî wan dest pê kir milminayeke zêdetir ya eşkerayî gel hizbê dî kir. Ew bû şerê birakujiyê çêbû, ew bû gelek tiştê diyê xirab Kurdistanê çêbûn. Li vê re partî salê nûta de jî her wesa ez hez dikim bêjim kesên taybetî devera Sûrçiya Herkiya û Zêbariya ew kesên di nav partî de kesên însanê şoreşger wê paqiş hemî tasfiye kirin mîna Eskender Sûrçî û Şemal Akreyî hemî tasfiye kirin û kuştin û rabûn hindek serokcaş û ev kesên destpîs hemî kirine berpirsyarê xwe li wê menteqê ya Sûrçiya û Herkiya. Zincîreka terora ya navxweyî ya mezin kir Ew bû danana van caşan cihên wan kesa yanî xelkê xwe jî gelek yê Kurd perwer yê paqij dîrê xist. Em gelek cara dibînin nûke jî heta nûke jî gelek kadrê partî tirûyişîne hema ji ser hevdanê tirûyişîne hema xwe çi nakin. Helbet ji 91ê wê ve partiya planek dana ku çawa ev kesên çawa Mela Mistefayî wî serdemî da tê gotî şêxên birîfka û begên berwariya û nizam kî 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 hemî tasfiye kir û hemî kuştin. Heman siyaset Mesûd Barzanî jî cêbecê kir li devera Behdîna û rabû bi komeka çalakiya ku hindek kesên bingehekê mezinê yê civakî hebîtin rabûn teror kirin, kuştin. Êkî ji wan bû nimûne Elî Şeban Amêdî bû, Sadiq Sindî bû, Elî Koxî bû, Taciddîn Henişî bû. Eve destpêkê de ev kesên bêjîn bingehekê cemawerî hebî di nav eşîrên Kurdî de, nav deverê Kurd Behdînan de rabûn êk bi êk kuştin û ixtiyar kirin da sahe bi wa ya xalî bît. Ji ber ku van kesa serê xwe neçemand wan û li gor siyaseta Mesûdî û kurêt wî û birazayêt wî neçûn. Ew bû me dîtin ev çar kesên wisa yê bi nav û deng li menteqê kuştin. Her wisa ji sala 1993 rabûn danana lijnêt yan komîtên îxtiyalata yê kuştinê ev jî hemî planê Nêçîrvan Barzanî bû, Fazil Mîranî li gel Mesûd Barzanî û rabûn lijne danan Xwedê çawa xelkiyê destnîşan ken, neyarên xwe yên siyasî destnîşan ken û dê kujin û dê ixtiyal ken. Sala 93 em dê di bernameyê dahatî de navê te wa li ji nabêjîn ka her menteqekî kî bûn serperişt li ser va kuştina dikir, navê te wa çi ne, kî kuştîne, kî teror kirîne. Hemî tefasîla di bernameyê dî de înşallah dê bêjîn. Helbet sala 93 wê ve rabûn bi kuştina gelek kesayetiyên siyasî li deverê, kesayetiyên siyasî yên rewşenbîr, yên bêlayen rabûn bi kuştina wan û ixtiyara wan. Em şê me gelek nava bêjîn Zekî Amêdî, bi nimûne Reûf Akreyî, Aram xelkê Sêmêlê ye, Ebû Nesîrê Şûî, Fransîs Yûsif Şabû, Hakim Tehsîn, Hecer Bamernî, Irfan Hirûrî û malbata wî. Xwe xwe bidene ev hemî ew nav in, ew ê piştî 93 kesên siyasî, kesên civakî, kesên rewşenbîr, kesên zana yên bêlayen êk bi êk partiya li devera Behdînan kuştîn û ixtiyal kirîn ji ber ku diya saheya safî bît, ji ber ku diya kes yê miariz nebît, kes nebêj te wan ne, daw me ev kese kuştin. Irfan Hirûrî, Selahedîn Delanî, Dilawer Serûkanî, Mehmûd Simû Dûda, Beyan Zeynel Abidîn, Doktor Nafi Eqrawî, Doktor Nazdar Bamernî, Xelîl Eqrawî, Mihemed Pîtan, Muhendis Mihemed Seîd, Haşim Ehmed Dêrîşkî, Mişar Taha Binavî, Şêrzad Salih Yûsif, Rênasê Zehmetkêşa, Xalid Ehmed Lînaveyî, Qehar Taha Lînaveyî, Haşim Mikaîl Reşîd, Fazil Sîteyî, Meaz Sêfû. Ev e hemî li 93 heta ku 97ê Bahra pêtir ji van heta 97ê yan 98ê 99ê ev hemî ixtiyalatê siyasî bûn ku serperiştiya Mesûdî û Nêçîrî û Fazil Mîranî û Cafer Êmîn ku dê heyne nava dê nava hemiya bên ewa çand lijne çêtir çawa biryar da. Çawa hewl da ku vî xelkî teror ken ber ku eve neyarên wan yên siyasî bûn. Destpêkê me gotî wan neyarên xwe yên civakî mîna Elî Koxî, mîna Sadiq Sindî, Elî Heyî Şeban eve hemî êk bi êk kuştin. Piştî hingî çûne kesayetiyê diyê di nav civakê de ew navê min bi hewa gotîn hêvîdar in. Eger min navek negot bît peywendiyê min bikin rêka WhatsAppê, reqema WhatsAppê ya li wêre peywendiyê min bikin û min agahdar kin ji ber ku mercîne hemî nav deq min hebin. Ez gelek hez dikim hîn hemî pêk ve alîkariya me bikin eve mêjûyeke divêt em tomar keyn. Mêjûya vê desthilatê va tişta tomar naket va tişta nabêjît mîdya vê desthilatê tiştê wayê ciwan dibêjîtin tiştê wayê xirab diyar naketin. Kitêbêt mêjûyê li qutabxane û zankoyêt me behsê van tişta nakin mixabin. Behsê hindê dikin ka Mela Mistefayî çawa şoreş kiriye ka çawa 500 kesa ve reviye Rûsî. Bes yê revî ew. Bes yê revî. Kulturê revê û xiyanetê û gendeliyê û talançiyê bo me înayî. Zankoyê me, li qutabxanê me mêjûya dirist naxînin. Nifşê me yê nî van tiştan nizanîn. Lewma em zerûr dibînîn em van nava hemiya bêjîn. Çêroka kuştina wan hemiya diyar keyn. Kesanê şoreşgêr bîne, kesanê kurdperwer bîne, kesanê paqij bîne. Evanê teror kirîn. Eva nehêlayne sax, eva nehêlayne jiyanê. Miletê me hemî wexta hewla dayî, serê xwe raket, zulmê qebîl neket, xiyanetê qebîl neket. Lê evanê kuştîn. Evan bi hewa got, 60 heftê navek bes devera Behdîna. Eva bes ew ez dizanim. Wî ez nezanim jî hêjta yê teyî. Eva bes yê heft heşt saleka. Eva yê heft heşt saleka. Helbet 95 ez behsê wê nakim ya tiyantiya zax û sat kes not kes hatine şehîd kirinê ji binî birîndara. Ev ji her partî kir. Ew tirmel bire wêrê li wêrê peqand. Partî we kir gel mîta Tirkî. Ji binî ew komkujiyên li kempên awara kirîn ew ê ji Bakur revîn hatine Kurdistanê kempa Goyar û Bakur û Etroş û her wisa komkujiya Sirûçiya jî gehîne ser. Silav bû gelê Sirûçî. Herkiya zêbariya. Taybetî Sirûçî herkiya. Zulmeka mezinan hewe kirî gelek ji hewa hatîne kuştin. Çi axayê tewa bin, çi kesayetiyê tewa bin. Hêvîdar im peywendiyê bikin zanyara li ser dene me. Hêvîdar im, hêvîdar im. Rabibine ser xwe ji ber ku ew firseta nûke bi dest me ketî ti cara nayê ve. Hikûmeteka lewaz, hikûmeteka miflis, hikûmeteka mekruh kesê nevêt. Milet dijî wê ye. Li cîhanê çi piştgîrî nîne. Gendel in, talançî ne. Firseta em nûke rabîn, firseta em vê hikûmetê biguherîn. Helbet piştî ewan neyarên xwe yên siyasî wê komelatî li devera Behdîna tasfiye kirîn û îxtiyal kirîn û kuştîn, ew bû kontrola vê deverê kir û tiştê wa viyayî kir. Xelk çavtirsiyayî kirin. Heta nûke ew çavtirsiyan ya mayî. Her çende dê baha diyar keyn ku êdî neşên bikujin. Kuştina we dadî û heta nûke neşêne kesê bikujin. û her kesekî ew bikujin dê gelek gelek giran ser we kevît. Ber ku sedeha çalakvanên Ewropa heyîn, rêxrawên însanî, Umem Mutehîde, welatên cîhanê. Min bi xwe raporta Serdeşt Osmanî ya biriya Wezareta Derve ya Almanî û min hemî tiştê tê de gotîn. Demê Hişyar Zêbarî Wezîrê Xarica Iraqê baz bi dikim wî serdemî hatiye Elmanya, Wezîr Xaricê Elmanya ew keys û ew tiştê min dayne vê yê Serdeşt Osmanî nirane ber sîngê wî û pisyar jê kir. Her wisa Mesûd Barzanî carekê hat bi heman keys dabê. Lewma ez ê dibêjim dema ew êkê dikujin êdî ne absinahiye. Ne absinahiye ji ber ku sedan çalakvanê dîfaê jê ke ji derve û ev peywendiyê sosyal medyaya wisa mezin in nûke ku em bişên het ku feza heta wa bibeyin em bişên dengê xwe bigeyîne hemî hemî mihafilê dewlî. Bi sedeha çalakvan van fetrayê digirtîn newêriyane şeqekê lêkî bidin. Newêriyane şeqekê lêkî bidin. Ber ku dinya hate guhartin. Em nûke hêzîn. Em hêzîn. Hewa hêmin mamend girt 10 roj hewa berda nebû saetek. Hat û sloganê şoreşgerî dan û daxwaza mafê hejara kir. Hewa girte ve. Hewa deh roje dihêla te ve hewa berda ve. Hîn sed cara bigirin di her axivîn. Hîn çalak vana bigirin di her axivin. Xelkê dîwarê tirsê şikand. Xelkê birsiye ji ve. Hînê mafê xelkê dixwin. Hînê zulmê li xelkê dikin. Êdî bes e zulm. Êdî zulm bes e, bes e, bes e. Em divê dest pê bikin. Ev e mafê me ye. Ev e miletê me ye. Ev e axa me ye. Ev e dahatê me ye. Ev mafya û talançi ye divêt bar kin û biçin. Divêt bar kin û biçin. Û ew roja rêzîk jî bît. Helbet şerê wan û êkêtiyê şerê birakujiyê şerekê qirêj û gemar bo her du la, bo her du terefa. Sedeha hezarha xelkê me hate şehîdkirin û birîndarkirin, gundê me hatine wêrankirin. Sera para bû, sera tiştekî din nebû. Sera neftê bû, sera gumirka bû. Nebû kurdayetiyê bû. Qirêjtirîn şer bû. Ew bû siwêyekî av dest pê kir û ceyşa Seddamê îna Tevlêrê da, her wesa Twêrê jî da, di Tevlêrê da qetl û amet mezin kirin. Gelek kes hatine kuştinê. Tasfiya cinahekê Tirkuman hate kirin. 83 gerîla bi êxsîrî kuştin. Hizbeka Aşûrî li wêrê û li Hewlêrê çendîn endamê wê teror kirin û kuştin. Du xêzanên Hewlêrî yên devera Hewlêrê Bernyas îbade kirin. Xêzana Es'ed Axayê Şêtneyî yê Dulemeriye sê kes wa kuştin. Ew xwe jî kuşt û kurekê wî û êkê dî. Sê kes wa kuştin. Siwar Axayê Şêrwanî şeş kes jê kuştin. Gelek kes kuştin. Husên Axayê Sirûçî û gelek malbatê dî. Gelek neyarên xwe tasfiye kir. Ne neyar bûn. Ew bûn ew ê serê xwe şonet kiribû bû Mesûdî û kurê wî. Eva lê hêja eva bû du kan du ewî dî. Eva bû du eva bû re du bû re. Taban jimareka geleka zor ya rewşenbîr û kesên siyasî jî li Siwêekî av hatine terorkirin bi destê wan û piştî Siwêekî av jî helbet êkî ji wan Azad Serûkanî kesekî rewşenbîr û siyasî bi destê wan hate şehîdkirin li Hewlêrê. Aşûr Goran, Cafer Sibû Mizîrî, Qesrokî Raîd Îsmaîl Alkey. Helbet li wêrê jî alîkariya hikûmeta Iraqê ji bilî wan êkê tê çeşek û dû kuştine. Ka kî neyarê wan li wara bi xwe rêyîşte yan keseke yê nerazî ew jî teror kir. Piştî siwêyekî ab piştî siwêyekî ab hevalet hêja hevalet berêz silav û rêz dûbare xîşkêt min destê xwe bilikin ew gelek pê aciz bin bê gelek Dilê wa sojît, dilê wa sojît. Hemî bi navê mistearê tê da rûya paştir hemî berê xwe didenê. Moralekê bilind, îradeka pês dê bi ser kevît. Şoreşa hejara, şoreşa mezlûma, şoreşa wê dayikê ewa parê şîrî nebît, bû zarokê xwe bikirît. Şoreşa wî nesaxîn, ew ê parê dermana nebît, dermana bi xwe bikirît. Şoreşa wan kesa ye, ew ê pê çênebît kirêt xwe biden. Ew ê pê çênebît, pê çênebît parekê herebê biden. Ev e şoreşa hewa ye, ev e dengê hewa ye. Ez şanaziyê bi hewa dikim. Ji ber ku hîn in kurên vî miletî û ew ê dî talançiyê vî miletî ne. Ew talançî yê mafê hewa dixwin, yê zulmê li hewa dikin, bê wijdan in. Ya wijdan bî defwanî ne, ya rewiş bî defwanî ne, ya kurdayetî bî defwanî ne. Însanê zalim in, însanê bêrewişt in. Taban kempên Bakur jî wek me gotî kempa Gûyê ew ê ji Bakur hatîn û kempa Etrîşê û kempa Mexmûr gelek kes wa kuştin. Gelek kes wan teror kirin partî. Gelek. Gelek, gelek. Helbet merhela îtîfaqa stratejî û 50-50 piştî wê partî li devera xwe kuştin kêmtir lê kir. Ji ber ku wez'a hate guhartin, tişt hatine guhartin, hikûmet, medya, sosyal teqrîben welê hat şêwazekê dî neyarên xwe tasfiye kirin piştî îtîfaqiyê û hikûmet çêbûn û hikûmeta her du hikûmet kirine yek piştî wê îtîfaqiya stratejî û partî rabû hindek ew dibên filter li heykelê xwe dan. Filter li heykelê xwe dan ji ber ku şerê Yekêtiya Partiyê nema. Filter li heykelê xwe dan ew bû dît xetê Nêçîrvanî gelekê bihêz e. Xetê Nêçîrvanî gelekê bihêz e. Dibêjin teqîna 17 Şubatê li Hevlêrê 15 Şubatê efû teqîna 15 Şubatê li Hevlêrê dema Samî Ebdurehman û Şewket Şêx Yezdîn û Sadullah Abdullah ve hatine kuştinê destê dibêjin destê Mesûd Barzanî dike û ji ber ku ev ê hatine kuştinê li wêrê hemî xetê Nêçîrvan Barzanî bûn. Xetê wî yê quwet bû. Yan şeqekê lê bidin hindeka jê vekin dibêjin destê wa dibêjin destê wa gel bû. Her wesa Franso Herêrî jî dibêjin gelek dihênî dev bûn û diyan xwe jê xilas kin dibêjin ew jî destê wa tê de kuştina wî. Piştî sala 2004 2005 hebûna Saddam çûyû û hizbê dî peyda bîn û muarize peyda bû, medyayek peyda bû. Yani hereke kete nav Kurdistanê de, bi taybetî piştî Saddam çûyî. û new'en ma muarizek peyda bû. Heta nûke nebû çi muarize. Ama partî û yekêtî bûn û 50-50 û ev hizbê dî jî di nav re berze bûn. Yekgirtû bi hêz ket, komele hate wicûdê. Yani muhîm hereket çêbû, taybetî jî piştî 2009 goran dirûst bû. Evan partiya pêdî dê ev muariza çêbî di xeter li ser wan. Helbet neşiya wekî berê ixtiyaratê siyasî êk êk ket. Rabû dest bi siyaseteka dî kir. Yani ji 2000 ve dest bi siyaseteka dî ya kiriya kuştinê. Ew jî sotina meqera bû, gelek meqer sotin. Taybetiyet yekgirtû, yek goran, meqeret wa sotin. Û her wesa debînîn rabûn kesayetî kirîn çunku parekê mezin kete dilebî da. Ev kesayetiyê ginik nav van hizbet muarize de hewl da pare bikirin. Ew kesayetiyê xwe parêstî û mayîn tinê li malê xwe xwe teslîmî wan nekirî rabûn hemî pare kirîn. Parekê mezin da. Ew wek ku dibêjin wijdanê te wa kirîn. Her çende geleka xwe nefirot bes geleka jî wijdana xwe firot, qelemê xwe firot, şerefa xwe firot, namîsa xwe firot. Her wesa dêbînîn sotna meqerê tek girtû da gelek endamê te hatine kuştin, gelek endamê te hatine sotin. Ev hemî planê te bûn. Her çende gelek giran ser wa keft. Gelek giran ser wa keft. Piştî dîtî goranê jî li menteqa dî bi meqerê te sotîn. Îna ew sotna meqera dest jê berda. Zalim ne salihê wa de ji ber ku dê dê layê dijî Xisbê Mesûdê îne derve Mela Mistefayê Agirî bedin ê meqerê te wayî sojin. Îna ev şûle hêla. Rabûn her wesa piştî 2009 muarize peyda bî goran taybetî ceyşeka leşkerekê mezin ê bindîwara çêkir. Bindîwara çêkir û xaseten ez daxwazê ji wan Kurdê di Ewropa dikem. Gelek ji wan ne hemî, gelek ji wan bindîwarin meaşa we dikin. Rastiya zanin ne av bin. Yê xwe bêdeng kirî, lesqeka bi devê xwe venayî bû meaşekê 400 hezarî, 500 hezarî. Hêvîdarim, hêvîdarim dengê xwe bilind kin û wijdana xwe rehet kin û çavê hewa lî 400 hezarî nebît. Rabin bav bin, rabin kar bikin gel me, rabin destê xwe derenge destê me. Êdî bes e. Helbet bin dîwar gelek çêkirin û leşkerekê bin dîwara çêkir partiya û wijdanet geleka kirîn û hewl da xelkî bi şiklê razî ketin. Hewl da xelkî bi şiklê razî ket ji ber ku neşiya min wekî salet nû te xelkê bikujît. Çi kir? Xelk parey kirî, parey kirî, parey, parey, parey. Nûka pare nema. Nûka pare nema çi ket? Dê ew ê xwe ragirtî yê wekî min û hewa ew ê li ser rêka xwe rawestiyayîn xwe bû parê nefirotî dengê me yê bilind. Nûke dê bînîn ber me wekî mişkayet lê hatîn. Tirseka mezin a ketiye dilê wan. Vêca yê hemî rêka bi kar tînin ku şerê me bikin lê ew neşên ji ber ku ev rûke roj roja me ye çekûçê dixwe bînine derve û li serê hewa bineyn. Ev zilma 28 sal e hîn ser vî miletî dikin. Em dê wê hemiyê ji defnê tewa înine derve. Lewma dibînîn bi hemî rêkayê têne me, bi xebera, bi xeberbêja, her tiştê wa hey yê bi kar tînin dijî me lê ew neşên dijî me tiştekî bikin ji ber ku îrada me ya bi quwet e em xwe nafiroşîn. Lêre bi huzûra hewa hemiya ez dibêjim her kesekê peywendiyek me biket û behsê hindê gel me biket ku dê para deyne te. Ka dê tiştekî wisa gel te key. Sozê didem ez wê peywendiyê vîdyo bigirim û belav bikim. Îca kes va muhawela neket. Ez û hevalên me neyê tindê em xwe pare firoşîn. Em neyê tindê em xwe pare firoşîn. Her wesa gelek hevala behsê pisyara min dikir kanê bavê Dêrkî boçî yê rîniştiye boçî êdî resmêt Mesûdî û yê Nêçîrî belav dikir. Min rêzeka taybet dayî bavê Dêrkî her kesekê yê azad e kanê çawa kar kir. Her kesekî şêwazê karkirina wî yê cuda ye şêdî. Her kesek jî azad e. Bavê Dêrkî ne ez direkt dibêjim Madenê wî însanekê neyê xirab e, însanekê baş e. Lê heke tu berê xwe bide ku ew rispê di Mesûdî ya di Nêçîrî di Texarê ew zanê te ew ê çi bibê. Torebûneka li devkî heye. Torebûna wî ew e ku xelkek gor wan nexweşiyê bi serê wan tê narabît. Yani ev torebûna wî wel wî diket hinde cara ji kerba da ku dibêjin kerbek nîne bû çêdibît ku hindek posta belava ketin dijî bûçûnê dixwe. Yani ew tişta ew belava diket dijî bûçûnê twîne. Ez hêvîdarim bavê lêkî ji wê kerbê dîr kevîtin û zivirîte layfê dixwe û bêt şêwazê xwe şêwazê wî ye yê her kesekê bi biraderê me çalak me herkî şêwazeke heye min reza bû hemî şêwaza hey her yek şikilekî tawît her yek şikilekî tiştê xwe teref ket zivirne ve we mehî pêk ve layfê xwe pêşkêş keyn ez şêdbî toşkî berê her du roja neşêm bikim ber ku seheta min nehenda dirist e yan ez hez dikim rêkê bi deme hevalê dijî Ez dê hewl dem her sê roja ya çar roja layfekî pêşkêş bikim lê ez sozê bidem ez sozê bidem ez va layfa nerawestînim ez va layfa nerawestînim û dê berdewam bim. Helbet me behsê hindê kir partî piştî 2008 2009 hewl da xelkekê bikirî bes wextê mîdya azad û Facebook derketî Bi wa gelek ana xweş bû. Êkêtê jî her wesa. Bi taybetî ev rojnamevanên me yê Kurdê genc rabûn saydê di înternetê çêkirin, govar danan, rojname danan. Tiştê ku kesê nedîtîn rabûn nivîsîn û belave kirin ew bû me dît komeka rojnamevana destê wan de hate kuştinê, Soran Mame Heme li Kerkîkê hate kuştinê, Ebdilsittar Tahir hate kuştin, Serdeşt Osman, Wedat Duhokî, Şukrî Rêkanî, yanî nêzîkî pênc şeş rojnamevan hatine şehîdkirinê bi destê vê desthilata genî û qirêj. Ji ber ku evan rojnamevana ne wek rojnamevanên vê desthilatê bûn, ne wek wan qelemfiroşa bûn ew ên hîn televîzyonê tu wat bînin dengê rastiyê digihand, tiştê rastî belave dikir, ew bû kuştin. Kuştina va jî gelek serwa teklîf bû, gelek mezin bû, cîhanê dek venda, rêxrawê cîhanê hemî hatine ser xet, xweşbextane nûkeya rawestandî û neşên bikin. Hez dikin bikin, ez neşên bikin. Êdî neşên kesê bikujin wekî berê, êdî neşên rojnamevana bigirin û bikujin. Ew roj çû, ew roj çû ji ber ku me dengê xwe gihandiye cîhanê. Peywendiyet me gelek, gelek berfireh in peywendiyet me gel rêxrawê cîhanî gelek berfireh in. Rêxrawên rojnamevana, rêxrawên mafên mirov, rêxrawên parêzerên cîhanî, parêzerên cîhanî. Her kesê tête girtinê li Kurdistanê roja paştir dehan raportê digehine rêxrawê cîhanî hemîşkêş Umem Mutehîde bigire, Parlamenet Ewropî bigire, Ehzabet Ewropî bigire. Şûleka gereka bizaniye dê nivîsî tiştekî di înternetê de pênc şeş deqa dê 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 bû dehan perlemanê Ewropî birêkeyî. Dehan rêxirawa dê virêkeyî. Şebekek torekê mezin me yê heyî bi van kara. Lewma em xwe dikeyne xwedan xelkê xwe bêjine wan em palpiştê tewayne tirs bila nemîn. Ev e ne sala 91 ê 92 dê Fazilê Fazilê Fazil Mutnî û Nêçîr û Cafer Êmînkî û ev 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 pîse miroverî dê navê te hemiya bêjim. Dê navê te hemiya bêjim êk bi êk. Ka kê kî kuştiye, ka çawa kuştiye, ka li kîrê kuştiye. Çaverê min dê êk bi êk bêjim. Ew roj çû êdî hîn xelkê bikujin. Hîn neşên beşerekî bikujin. Hînê xelkê bigirin, hînê jê bitirsin. Êkê wekî warê xema cihêlek e. Ewe girt heyamê dît. Sijna dûkê ve sijna dûkê ve dikeve hewar. Hukimranî ne wisa ye. Ege eve hukimranî bît eve xiyanet e em bibînîn. Girtina cihêlekê wekî min Kurdistan ava nabît. Girtina cihêlekê wekî min çaksazî nayête kirinê. Girtina cihêlekê wekî min gendelî binbir nabît. Eve êkê wekî warê xema tişte dibît. Cihêlek. Îca xelkê me êdî natirsît, êdî taxvît. Êdî taxvîtin. Layfê tevalet me berî nûke sed kes, 200 kes çûne têda bera xwe dêne nûke 1000 û 2000 û 3000 û 6000 û 7000 e têne têda. Ber hindê xelkekê êdî barî va nemaye. Xelkekê barî va çalakvanayê hey. Em çalakvan hemî divê xwe bikeyne êk, dengê xwe bikeyne êk, dîr kevîn ji tiştê Ne baş, bîr kevîn ji xebera, bîr kevîn şikandina êk û dû, em êk dest bîn, pêk ve kar bikeyn, ji ber ku em ê li derve em çêtin, em çên pêtir ji xelkê me yê nav de karê xwe bikeyn. Em çên pêtir dengê xwe bigehîne xelkê ji ber ku em em ê ji derve ew tirs hind sermenî ne wek wan ne wek Kurdistanê. Her çende li Kurdistanê jî nûke xelkê me yê tavî xelkê me yê tavî yê tavî bê tirs roja nêzîk bît roja nêzîk bît bihara me ya nêzîk bît hevalê têja hevalê berê spasî ewe dikem ez dê şêm nûke telefona we girim şêm beşdar bin ev rêka telefonê ewel xwarê nivîsî û em şên çend telefoneke we girîn ser vî babetî û hêvîdar merkezê zanyarî hebin ser wan navê me gotîn bo me bişînin û spasî hewa dikim. Bes deqeke telefonê vekem. Wallah min telefon girt bû bibûnin. Min telefon girt min êne ew ew hindeke teyn êşta min dest pê nekiriye telefonê kem. Rica şewa dikem berî layfî bi saetekê kes telefon bike. Çunka ez jê mijînim kompûterê xwe çê dikem. Wereqê xwe tîme derve. Ço berî layfî bi saetekê telefona min nekin. Ew kas layfî jî dam telefonê nekim. Min ew çeke ez her nabakim. Yani kirina te bû telefonê bes bu îzaca min e. Cema hêvîdar me îzac nekin. Eyo telefona dikin. Wekî dî birayê têja ev programe jê niye min hîvê stûdyekê çekin. Stûdyekê çekin dane hête report kirin bernameyê me. Hewa dît gele cara yani telefona min bere xwe dane telefoneka şikestiye camê wê jî şikestiye. Hê jî hê hê partî û Barzaniyê ji vê telefonê tirsin. Bere xwe dê ji vê telefonê tirsin. Yani hewa Rûdawa hewa Kurdistan 24 hewa leşkerekê qelemfiroşa yê xwe xir kirî. Hewa gelek gelek mîdya ka mezin a hey yê ji vê telefona şikestî tirsin. Yê ji vê telefona şikestî tirsin. Yani bizanin ew ê geşîne çi halet, çi tirs, çi tirs. Hevalê têja telefona min nûke vebû, hîn şên telefona me bikin, hîn şên beşdar bib telefonê, boçûnê tewa em şên wergirîn, dîtinê tewa em şên wergirîn, hîn berêzin, hîn hevalê têja deqekê, dengê jî bilind kem la ku min deng deng jî dizim ku bibûnin. Erê wala veca eve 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 طبعا hevalê te min ev xale jî bêke devê xale bêjim heta telefon tê devê xale jî bawa bêjim Van sê çar sale dîmayîkê partî rabû partî rabû bi tasfiyekirina hindek endamên xwe jî ha. Hindek endamên xwe jî tasfiye kirin. Filterek li wan jî da. Ew ê şûr pê kirîn û cey me pê dayîne kirin. Yan ew ê dizanin hindek ji wan muariz in û dijî wan e wan ê taxiftîn. Ew rabû ew jî gelek ji wan kuştin. Ez ê navê te neka bêjim. Êk Xazî Etrûşî, du Emîd Piling, sê Edîb Hemîd Şêrwanî, çar Freydûn Ciwanrewî ew ê mekteb siyasî, pênc Xazî Dûlemerî, şeş Şivan Şanderî, heft Wehîd Kobilî, heşt Fazil Berwarî. Helbet eme jî ew bûn an dilê wan nebîne yan şûlewa pê xilas bû yan tiviya ba Advana kuştinê û misawimêt siyasî wî eşayîrî girene eşayîra bikin û silahên eşayîrî dikin dewe nemînin rabûn ev mecmue jî hemî kuştin û ixtiyal kirin. Hevalê têja wesa diyar e an xebtîne telefon nayên. Ev cara yekî ye taybet min da ku telefon nehatîne ew ca ka dizan xetê min ê vekiriye jî. Wek min gotî birayê têja birayê delal ew grûpê hatîne çêkirinê li Kurdistanê dubare dibêjim ew komê hatîne çêkirinê silav rêz bi hewa berdewam min dikarê xwe di navê te jî bînim koma 051 koma 01 koma şehîd wedat koma gare koma gare êk koma berwarî dest xweşiyê li hewa dikeyin berdewam bin em ê li gel hewa em ê li gel hewa hevalê têja Ez dê xwe du sê deqê jî girim. Eger telefon nehatin ez dê bernameyê xwe bi dawî înim. Ji ber ku diyar e tiştekî heyî xeleleka heyî me pirêkeka niya vekirî ka boçî telefon nahên ez jî nizanim. Ji ber çi nahên ez jî nizanim. Çêbît ev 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 yeka ba tu bi xêr hatî tu bi xêr hatî. Alo bes deqekê Kerem ke. Alo. Selam aleykum ve rahmetullah. Aleykum selam û serçava kerem ke. Mala Şivan gel te me dengê min tê te dirist e? Mala Şivan Xwedê deng bijan nizan kone hevalê te hevalê admîn kom me binivîsin dengê Mala Şivaniyê ça ye dengê wî yê ça ye. Em hezkên heval me binivîsin da bizanin pa ez bawer dikim yê baş e kerem ke bawe. Kerem ke. Eke deng dirist be ez ê avim. Kerem ke yê dirist e. Kerem ke dirist e. Zor spas. Rêz û silav bo te û bo hemî hevalet layfî ji dav demê we baş. Remezana pîroz ji li hemî bisurmana pîroz dibit û hîviya me ji Xwedayê ew e bibite heyva xêrê û bereketê û serkeftinê bo me û bo miletê me û bo hemî azadîxwazan. Dest xweş bo te û bo babetê te kak Mekî. Babetê tîrorê babetekê gelekê kîr e û gelekê yê dirêj e. Belê. Ev emeliyate te evê tîrora he, ev mistalehe ev zaravê he, eve tê te bi kar îna bo evê wesfa he, ev karê tê te kirin ku dibêjinê cerîmetul qetil. Ku kesê beramber tê te tîror kirin. Vêca ev kesê he çi kesayetiyek, şexsiyekê yê siyasî bit yan yê abornas bit yan yê serkirdekê eskerî bit yan ji ki xwedan aydolociye û fikrek bit. Hedef şevê tîrorkirina he, hedef şevê tîrorkirina he bo hin dê ye de ev projê he, ev dengê azad, ev ehdafet he, ev ev meşrû ev projê he bête binbirkirin, ev şoreşa he bête şinavbirin. Û heta yanî heta nû ke eve yê bîne muessese, ev ev emeliyat tîrorê yan bîne muessese gele cara yani ev ev ser hikûmata ji vene. Û ev tîrora he, ev diyar da evê tîrora he gelek gelek ya kevn e ne ya niye. Yani ya dest pê kirî her dîroka mirovayetiyê evê tîrora he. Her dest pê kirî ser wextê Adem aleyhî selam ku her du kurtî Qabîl û Habîl. Quran nimûneka geleka ciwan bo me tîne Suret Maîde heta gihete ayeta sîhê û dor û to berî ayeta sîhê. Wextê evan her du bira halvêrê dest pê kir evê tîrora he. Destpêka mirovayetiyê. Gote birayê xwe ez ê te kujim. Yani ewî gote eger tu vê evê kiryarê ji digel min de bikî ez bersiva te nadam. Leaqtulennek. Yani a çi dibêje tetawwe'et nefsehu qetle exîhî feqetele. Yani heta dest pê kir birayê xwe birayê xwe tîror kir. Yani ev ez destpêka mirovayetiyê evê evê tîrora he dest pê kiriye. Û ev tîrora he heta di kitêbit de bit Xwedayê ji firê kirîn ku Tewrate û Încîle û Qur'ane nimûnit gelekit zor yê bo me înayn Ehdil Qedîm de heta Încîlê yanê behsê heft haleta û di van kitabitî jik de hatîne. Heta ser wextê Feraîna ji kev tîrora he ya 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 berbelav bî. Heta ev kahinet perestgehê çi ev kahinet vê gavê ev kahinet perestgehê heta rabîn da bikê Extanûn ya vî melikê he tîror bikin çunku evî dawa îlahekê tenê dikir ku atom bî. Her destpêka cengê cîhaniyê êkê ji kak Mekî eve egerê wê vegerhit bo her evê evê tîrora he ku welîehdê Nemsa bî Frans ku 28 Yulyo bî 1900. 14 bi destê qutabiyekê Sirbî bi ya ji min were û ev tîrore ya dest pê kirî heta ser wextê xulefaa bo şexsiyeta pêxemberî hatîn tîror kin, Umerê kurê Xetabî hatiye tîror kirin bi destê Ebû Lu'lu'l Mecûsî, Uthman, Îmam Elî heta Melik Melik Feysalê 2958 li Iraqê, Hesen Benna ku serkirdekê yê yê fikra fikra Îslamî 1949 û evê evê ya ya dest pê kirî û ev hikûmat di vê gavê deselatdar di vê gavê ev hikûmraniyê birêve dibin ev êkiş êkiş xalit wana karit wana yê yê serekî ne layenê beramber layenê ku dibînin ku bi dijî xwe wextê bi dijî ku ew dibînin wextê li dîk mesalhet wana kar nekin vêca ev kesê he siyasiyek bit eskeriyek bit yan her bîr û boçûnekê dî bin eve dê dest pê kin ku ev kesê he bête bête tîrorkirin. De van deselata de ev dibêjinê deselat deselatdar diktator ku li rojhelata naverast û ser astê cîhanê ev rûke gelek gelek ya berbelav e û parekê wek te îşaret pê de yê gelekê zêde tê tasarifkirin bo layê jinavbirina layê beramber çimku digel gendelî û mesalihetwana naguncit. Her destpêka mirovayetiyê bi heta ev aletê ev tîrora ji pê hate hate encamdan. Yanî darek bî ku jehr tê hate di nav da ku li leşê wî de an xencer bî an di gavê bi rêkê dikare bêye, bi rêka têntiyê, bi rêka qenasawrisas ku ev çekê heye, qumbele an xerqe û şenqe. Yanî ev e gelek ev kesê têne tîror kirin kî ne kak. Wala yeke bi kurtî bêjî bi kurtî bêjî baş e çimkî me ji gelek behsê wa kir. Ev kesê te hûn ev bi diyaxîne ev bi şoreşa re dibin bi gorîne re dibin nava nava mileta de bi heq û mafê xelkekî bi bêtavin ku bi dest de bînin di beramber deselatê di gendal û diktator ku nivêser in, ragihandkar in, çalakvan in, mamostayê zankoyê ne, mala û şêx û ev ev mamostayê te ne. Hukmê axir kelîma min hukmê evana ev bi vê kiryara her re dibin çi kesek bit yan ji muessesek bit. Eve ye hukmê wan cerîma wan geleka mezin e dê ezaba wan ji geleka mezin bit. Eva Rebbil Alemîn di hatekê ji xwe Qurana pîroz de Sûret Maîde hate 32 bit men qetele nefsen bi xeyrî nefsîn ew fesadin fîl ardî fekennema qetelen nase cemî'a. Kuştina şexsekî ev dengê heqiyê û azadiyê re dibe ji navbirina wî, tîrorkirina wî keennema beşeriyet hemî kuştî. Rêz û silav Spas, memnûnê te me. Spas, spas mala Şivan destxweşiyê te dikim û beşdariya te destxweşiyê te dikim. Hevalê têja bû heleqet me yên dahatî bû bernamet me yên dahatî me gelek nav gotin. Ez şêvana va jî dubare kem ka kê ew ji nokto êkê wê ve ka kê zanyarî zêdetir hene hîn şên bo me bêjin. Her çend em me jê teynin mane wê ew nîne ku me nînin bes şên bî tiştek zanyarî nî bo me bên em faydey jê bînîn û zora giring e. Lewma em daxwazê şewa hemiya dikin her kesekê her kesekê zanyarî hebin û me bêjin ez dubare nava bêjim. Zekî Amêdî, Reûf Akreyî, Aram xelkê Sêmêlê, Ebû Nesîrê Şûî, Fransîs Yûsif Şabû, Hakim Tehsîn, Hecer Bamernî, Irfan Hirûrî, malbata wî, Selah Delanî, Dilawer Serûkanî, Mehmûd Simû Dûda, Beyan Zeynelabidîn, Diktor Nafi Eqrawî, Diktor Nazdar Bamernî, Xelîl Eqrawî, Mihemed Pîtan, Muhendis Mihemed Seîd Haşim Ehmed Dêrîşkî Beşar Taha Binavî Şêrzad Salih Yûsif Rênas yê Zehmetkêşa Xalid Ehmed Lînaveyî Qehar Taha Lînaveyî Haşim Mîkaîl Reşîd Fazil Sîteyî Miaz Sêvû Selah Serûkanî û çend navê dî jî min gotin bernameyê xwe de. Hêvîdar im her kesekê zanyarî ser we hebin bo me bêjin heleqê dahatî de li hilnavê lijnên îxtiyarata hemîşka bêjin. Gelek ji we dûrkê jî. Bu cara yekê ez ê navên bikujên Zekî Amedî jî bêjim ke birayê min e. Dê navê te jî bêjim hinek ji we dûrkê hişta. Me bikujên geleka em navê te zanê hişta we dûrka. Çawa me navên gendel û talançî hemî eşkera kirin, dê navên van qatila jî hemî eşkera keyin. Her çende malbatê te hemîya dizanin. Ber ku rêka malbatê te wan ew navê bi me hatîn. Hindekê ji wan, hindeka jî bi rêka xelkê dî yê bi me hatîn. Ew dizanin kî ne ew ên kurên wa kuştîn. Rast e Mesûd Barzanî emrê dayî. Bes hindek çeteya ya cêbecê kirî. Hindek kûçika rêz bi hewa hemiya ya cêbecê kirî. Dema dê ew roj hêt, ew roj dê hêt ku ev hemî bihêne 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 sizadan. Kerem ke ser çawa, kerem ke. Belê. Got me kêr bijim û nobetî dijî ji bîr kir. Belê. Alo. Belê belê bi te kî ye? Me kî ji bîr kiriye? Nobetî dî Segvan Cemîl Beroşî. Mamostayê Zankoyê. Segvan Cemîl Beroşî. Ev me ew jî nivîsî. Belê. Ew bîstî heyva du sala 2012 li Maltayê ke Ustazê Camî'ê bû zivrî. Ew li ber dergehê kuştî rast bijî. Ew li ber dergehê kuştî. Belê Segvan Cemîl merûf e her kesekî Kurdî meselen. Belê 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 min carekê tayfê xwe de behsê wî kirî. Min carekê behsê wî kirî tayfê xwe de rast bijî. Belê rast e. Ev her sala jî keysa wî ke Mesûd Barzanî xwe we'd da birayê wî gotê ez ê keşf bikim û bi zîtirîn dem teb'an rodana wê rodanê jî bi tefasîl em xirek insanî heta êkê ji cîranê mamosta Segvanî xwe û li muxaberata Iraqê dewamê ket ewî rodan ê bi çavê xwe dît bû mekî gotî ev teqeya lê hatiye kirin got bes ev e ew kesê di nav hikûmetê de ku ji layê dezgahê emnî ve hatibine tedrîban vê teqeyê bikin û got ev teqe jî şêwazê vê teqekirinê vê tedrîbê ev e cihetekê Emerîkî gotî ev hindek kewadirê asayîşê û parastinê got tedrîb wan kiribû heta ku bi birayê wî û malbata wî pisyara kamîra jî kir teb'an maltayê mala wî teqrîben 50-60 mîtreka dusayî dîdîre heta çûn kamîre xirta min rabû hindî birayê wî çûn yanî ku ev planeka mirov zanî destê partî seda sedê gel vişûlê erê baş e bû kamîre şara awî û marketa xireka we reş kiribûn û du sere bûn bîstî heyva du bîstî heyva du sala 2012 li ber dergehî mamosta Segvan ji zankoyê zivrî ve ku li zankoya Duhok dewam kir zivrî ve saet 8 û 10 deqe teqelê kir û mixabinî ve heta seyarê hate xwarê gehişte heşê de bes bedaxewe heta gihandiye nexweşxanê û giyanê xwe ji zata bica ji bilî wan le'b û fen û ew dê wirdekarî wê tefasîlê xirek zan ku mala wa bi hindek tişta ya ser de birî ya xet dihandî û tirseka kiriye dilê wan ve ke hîn bax bin hinde tişta bikin an jî dê hewa wertî nû va tişta. Ana binemala Barzanî binemaleka ez gelek cara dibêjim hekimê van ne dîktatorî ye hekimê van hikmekê îrhabî ye hikmekî. Yani Ebu Bekir Bexdadî û Usame Bin Laden du îrhabiyê dijdaşa bûn Mesûd Barzanî û Mala Mistefa Barzaniyê bavê xwe du îrhabiyê bi şer û şebka bûn. Ew îrhabiyê erebî bûn dijdaşa, ev e îrhabiyê kurdî ne bi şer û şebka. Heta heke tu berawirdekê gel vana jî tê ku gel Saddamê gor ve gor bikin, em hemî zanîn Saddam diktator bû, Kurdê dikuştîn. Bes besaîlê dikuştinê de Saddam gelek ji Mesûd Barzanî û Mala Mistefayî mêrtir bû. Dayîtin êkê Kurd kuştîtin, elenî da bijît min ê kuştî an me îdam kir ka heqê fîşeka çi bidin. Ev ev cebanane xelkî dikujin û tune navbehê de jî û dikene girî jî û bi xwe jî dad be. Tu bizane û dest xweş bike û serkeftî. Spas, spas, spas. Hevalê têja, hevalê berêz, wek min gotî di heleqê dahatî de dê hindek nêniyên eşkera kirinê ku hîn carayekê bizanin. Dê hindek qatil hêne eşkera kirinê nûke bergîskê li ber û zengîn û îmare çêkirîn. Ew serxîna serxîna xelkê dûr kêne. Hindek tawanbar dê hêne eşkera kirin. Dijnê di îxtiyalata kî bûn kî nebûn. Çi dikir û çi nedikir. Hindek berpirsê teyn Yoşava di her buwa mînît. Fazilê, Fazilê Mîranî, Cafer Êmînkî. Em gelek şûrê tewa dizanîn. Biryardana kuştina vî û ya he. Ê gavê ev sinayî bû bi hewa. Bes ew roj dê hêt ew em hesabê gel hewa dikeyn. Dê roja hesabê hêt ev cihêl û ev siyasiya, ev roşenbîra, ev kurdperwer ewa hemî îxtiyar kirîn. Ewa hemî kuştîn. Dê ew roj hêt. Hevalê têja, hevalê berêz 3700 kesê tê de. Xwedê min pê nexweş ez hewa bihêlim, ez hez kirim hêşta bax bim. Belê em naçarîn dîmayî vebînin mesela telefona diyara xeleleka çêbî ji ber ku ev bername me yê niye. Hêvîdarîn nizanim xelet hate nivîsîn xeleleka çêbîn muhîm bo telefona ber ku bernameyê me ye her car telefon narawestin. De cara 200 300 telefon tên. Vê carê kêmê tên em nizanim kî re de mewzû xelan. Na giring e me hez kir me hêşta heval wergirta me hez kir dengê hewa me gulê biba. Ez dubare silavên xwişkê xwe deykê xwe birayê xwe dikim silavên hemî şoreşgerên Kurdistanê dikim. Silav bo dayik û xwişka bo sirwî çiya. Silava dayik û xwişka bikin. Silava mezinê xwe bikin. Em zanî çi zulmeka mezinan hewa kirî. Herwesa herkiya. Silav bo miletê Barzan. Em zanî çi zulma bi serê hewa kînayî. Herwesa bo devera rêkan û bo.